Rastî jî yanî di wextekî de hîn xelkê me û miletê me hêviyê girê didin gi danûstendinê di navbera Encumena Niştimanî Kurdî û Partiyê yenek PYNKê de berdewam bikin û bi ser bikevin. Lê em dibînin di vê dema dawî de bi rastî kiryarên gelekî xerab ji alî PYDê û hevalbendê wênî wek Ciwanên şorişger û xelkekî wênî çekdar yanî hem zaroka dibin leşkeriya neçar bi taybet zarokê kêmî 18 sala ji ehlê wan distînin û dibin û ji alîkî dijî ev bûyerê gidawî çêbûn girtin û şewetandina û êrîşê li ser ofîsê Encumena Niştimanî Kurdî û a hîn mestir û xerabtir Ev kiryarê gil bajarê Dirbêsiyê di heqê mamosteya de hatin kirin û roja piştî wê jî kesê wan û dost û meriv û zarokê wan û şagirtê wan jî ew jî zindan kirin. Ev bi rastî cê şermezariyê ye û ev bêhêvîtiyê li cem miletê me çêdike ge ev xelkana nikarin şirîkatiyê bikin û naxwazin berdewam bikin ji bo wilo jî gelek problema di pêşiya danûstendinê dikin.